چەکên sivik, çekên giran, birmîlên teqîner, hemû curên mûşekan û ya herîma tirsîdar li ser astê cîhanê çekên kîmawî. Ew hemû çek li Sûriyê ji aliyê rejîma Sûrî ve hatine bikaranîn. Di dema ku şoreşa Sûrî dest pê kir, rejîma Sûriyê 216 êrişên kîmawî li hemû cihan li Sûriyê bikaranî û ev 2 sal li ser bikaranîna rejîmê ji çekên kîmawî re li bajarê Xan Şêxûn re derbas dibin ku di encamê de bêhtirî 100 welatiyê sivîl jiyana xwe ji dest dan û beriya salekî jî heman êrişa kîmawî li ser bajarê Dûma hat encamdan û tê de 78 welatiyên sivîl bûne qurbanî. Yekim car rejîma Sûriyê tê de çekên kîmawî bikar anî di 23 meha heştan ji sala 2013 de li Xuteya Rojhilata Şama paytext bû ku di encama wê êrişê de bêhtirî 1400 kesî ji ber bêhintangiyê jiyana xwe ji dest dan. Di 19 meha heştan ji sala 2014 rêxistina qedexekirina çekên kîmawî ragihand ku wan bi serpereştiya Amerîka û Rûsyê navendeka durustkirina çekên kîmawî ya rejîmê rû xandin. Di çarê meha çaran ji sala 2017 rejîmê komkujiyek kîmawî li bajarê Xan Şêxûn ya ser bi parêzgeha Idlibê ve encam da û di encamê de bêhtirî 100 kesî jiyana xwe ji dest dan. û piştî wê yekê bi 6 mehan rêxistina qedexekirina çekên kîmawî û netewên yekgirtî ragihandin ku rejîmê çekên kîmawî li Xan Şêxûn bikar aniye. Di 16 meha berçileya 2017 Rûsyê mafê vîto li dijî biryara lîkolîna hevbeş ya di navbera netewên yekgirtî û rêxistina qedexekirina çekên kîmawî derbarî bikaranîna çekên kîmawî bikar anî û rejîmê piştî wê yekê 14 caran çekên kîmawî bikar anî. Dawîn car rejîma Sûriyê tê de çekên kîmawî bikar anî di heftê meha çaran ji sala 2018 bû ku li bajarê Dûma ya li gundewarê Şama paytext bû û di encam de 78 welatiyên sivîl jiyana xwe ji dest dan. Tevî ku rêxistinên navdewletî û netewên yekgirtî rejîma Sûriyê bikaranîna çekên kîmawî tometbar dikin, lê proseya dadwerî li dijî bikarîneran ta weke îro neketiye dwarê cîbcêkirinê de.